Belê temaşevanên hêja beriya demekê wek em zanin ku PYD rêveberiya PYD biryar dabû ku derbiderên ku li Hesekê dimînin li dibistanên Hesekê bimînin ji bo kampan werine veguhestin. Lê ji duh ve ew prose ketiye warê cîbicî kirinê de. Li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya birêz Elî Fetah endamê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê kiriye. Dem baş birêz Elî, derbiderên Serê Kaniyê ji bo kîjan kampan têne veguhestin? Dem baştirîn destpêkê di silav û rêz ji te re û ji hemû guhdarên qenata Erkê re. Bi rastî wek te got anî ziman jî yanî bi wî demeke tê ragihandin ji bo veguhestina van penaberan. Em bêjin nebêjin rewşa penabera bi giştî jî ne gelekî xweş e. Yanî penaber berê êş û derdê wan giran in. Penaber wek bê di hundirê van dibistana de bi cih bûn piştî êrîşkirina wek bê serê kaniyê hejmarnî pir yanî û jiyan li hundirê dibistana jî ne ew jiyana ku gelekî Bi rengekî wilo bê dirist tên jiyan kirin. Lê penaber dema ge dibînî ku li hundirê van dibistana bi cî bûn û di fikra wan de jiyana hundirê dibistana gelekî xweş e. Wek te anî ziman jî yanî wek biryarê hatiye di Rêveberiya Xweser ya ku bi ser PYD ve divê hemû van penabera divê veguhezin û ew biryar jî wek bê ji do de ketî wek bê cîbicîkarê hin hatine veguhestin jî. Wek kampakê li gorî zanyariyan ew kampe jî hatiye avakirin li rojhilatî bajarê Hesekê. Belkî zêdeyî 2000 mal ê karin ku bi cî bikin. Belkî anha zê Yanî çi ji Birêz Elî çi ji wan re amade kirine? Çi ji derbiderên Serêkaniyê re amade kirine? Em bêjin kon in, nexwasim ku zivistan li ber derî ye. Çi ji wan re hatine amadekirin? Bi rastî li gorî şopandina me ji mijarê re yanî li ew kampe kon in. Bes tiştî din jî wek bê hatine avakirin ji wan re wek em ê bêjin ev tuwalet ew xwaringeh dibêjin evana wek bê misbiq sen'in yanî ewana berê jî ji wan ji wan re ava kirine. Meseleyê xizmetkariyê dibêjin ê ku hebe lê penaber ne bi razîbûna wan e, ne razî ne ji vê biryarê ku veguhezin jî û her wiha jî wek ku me anî ziman jî yanî jiyana wan di hundirê dibistanê de ne ew jiyana ku dibêjin dibe ke neke yanî penaber tim dixwazin ji ciyekî wek bê ji her xweştir têkevin ciyekî xweştirîn ew dibêjin. Wexta ku tu dibînin penaberê cîhanê tev ji bo ku em tev wek em zanibin li hemû cîhanê kîjan wek bê welatên wek bê ê ku serkeftî jî penaber yanî tindirê kona de ne. Yan kampe ji wan têne avakirin û a bêtirîn jî ji bo cihê xizmetkariyê ji bo ew penaber jî ji mafê xwe jî wan dane bin ji bo ku bi rê li hember rêxistinên ew ê ku karibin xêrxwaziyê bi penabera bikin ku bigihînin wan. Ji vî alî dê ez karim ez çi bêjim yanî penaberên ê ku serê kaniyê û îrî wan jî ê derbarê di herêma Kurdistana Sûriye de ji derbarê vê yekê wendanê yanî ew rêxistinê ku bixwazin alîkariyê bi wan re bikin nikarin astengî li hember wan hene nikarin vê alîkariya xwe bidin wan ji ber ku ev pena ev kon û ev kampê ku hatine avakirin li vê derê Ti wek bê rejîma Sûriye ti pênasiyê van penaberan nake û ew rêxistin jî di ser riya wek bê rejîma Sûrî ku derbas dibe. Ev heya jî min dixwazin wek bê civata navdewletî li baş li ser vê mijarê bisekine ê çawa rêke ku bivîne ji bo ev meseleyê wek bê alîkariyê jî ku bigihîn wan. Belê. Baş e eger Birêz Elî eger em vegerin sedeman çiman çima bil yanî ji dibistanan hatin derxistin. PYD dibêje ji bo salên xwendinê ne. Ev sedem ya rast e yan sedemin din hene? Îna bi rastî wexta ku em nikarin ev vê mijarê yanî bi taybet yanî dibistan dibistan wexta ku tên avakirin dibistan dibistanê ê xwendekaran e. Û belkî zêdeyî wek bê salekê jî ev meseleyê dibistana jî ne bi gelekî perwerde bi rengekî serrast tê kirin. Îsal jî wexta ku ê ku dest pê bike û ev dibistan jî dîsa penaber tê de bin û berê jî ku xwendin jî li hatiye ne bi rengê ew ê zelal ku perwerde dibe. Ew asasî sedema mezin ji bo ke perwerdê ye, ji bo xwendekara ye. Yanî ev. Dibistan cihê xwendekara yî li hember astengî çêdibî li hember xwendekara. Belê. Baş e pirs yanî çima ew derbider venagerin ser mal û milkên xwe li Serêkaniyê? Gelo ji grûpên çekdar ditirsin yan grûpên çekdar nahêlin yan PYD em karin bêjin yanî hinekî astangiyan ji wan re dirust dike. Sedem çi ne ku ew derbider venagerin serê kaniyê? Ê sedem li hember çavê wek bêjbeka nevdewletî jî tê diyarkirin yanî ku karibin yanî li hember ji bo ev komên çekdar ev komê çekdar tu nas kir rojane rojane bê karên xerab bi derheqê van kesê ku nişteciyên gondirê Sekaniyê tînin her wiha kuştinê her wiha dizîn her wiha şewitandinê roj Van karatînê çawa yanî vegerin ser mal û milkê xwe? Bo ne ser ya wek bê rêkeftinek civaka navdewletî be nikarin vegerin penaber. Ku aramî lê tune be divê têkeve bin yanî wek bê parastina civaka navdewletî û hegeka genekeve bin parastina civaka navdewletî yek penaber nikare ku veger mala xwe. Yanî tu kesî tu malbatî hewl daye vegere yan na? Wexta ku rewş ta ku wa be kes nikare vegere, hewl nikarin bidin. Yanî nabe yanî yek penaber ku vegere û hîna ew komên çekdar bi ew tiştên xerab ku tînin serê sivîlan û bi taybet niştecihiyên Kurd yanî. Belê. Yanî li gor axaftina te ku Kurdên li serê kaniyê mane ew jî rastî binpêkirinan, rastî kuştin, lêdan û eşkenceyê û girtin û revandinê tên. Rast berdewam e ev karên xerab gelekî berdewam rojane ev karanê ê xerab serê sivîla tînin nişteciyên Kurd ê di serê kaniyê de û xeyrî wê her wiha ji Efrîn heta ku xeta Zirgan jî di vê derka hanê heye di vî karê hanê tînin. Baş e birêz Elî di vê derbarê de yanî divê çi ji ji derbiderên serê kaniyê, Girê Spî, yên Şehba yên Efrînê divê çi ji wan re were pêşkêşkirin da ku bi garantî bi deman vegerin herêmên xwe, vegerin ser mal û milkên xwe. Ev vedigerî li ser civaka navdewletî. Yanî ev ji herêma Efrînê heta ku wek bêjin Serêkanî Girê Spî divê bi awayekî sererast Civaka navdewletî ser bisekine, ev komên çekdar gojê derxin. Her wiha ew û Tirkiya tev ji ber ku Tirkiye û komên çekdar yê ku bi ser wê de ku piştevaniya Tirkiyê ku ev karanê hanê ku çêdibin derkevin û bibe cihê aramiyê li cem xelkê ku to karibin derkevin. Bêyî rêkeftinên civaka navdewletî û parastina civaka navdewletî bi yek penaber nikare veger malê xwe. Belê. Gelek spas birêz Elî Fettah, endamê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.